Ez ê vêga mesela dimsê û mişk bêjim. Gocarekî ji cara rehmetê bavê me hazir û guhdar e. Gorojekî pîreke ku zilamê xwe got êvarê me hene mêvandariyê gund, ji zarokê xwe re got ev zarok no em ê hene gund mêvandariyê hej mala xwe hebin heta werin. Zarokê wê got ne temam. Rabû zilam û pîreka xwe çûne mêvandariyê nav gund û zarokê nekin malê man mêvanê wanekî jî hatin. Hatin mala wanekî zarokê were got zarok no welam zaf birçî bûne ka xwarin nema çi hebe hûn bidne me em bixwin em xwe têr kin. Zarokê wanekî jî rabûn got tamam baş em ê vêga xwarinê jî were hazir kin. Rabûn çûn çend tas dim sûnan anîn danîne ber mêvanê xwe û mêvanê wa ketine ser de têr xwarin. Got wala em hinekê dî jî birçîne me hinekê dî jî tune em bixwin. Rabû zarokê wenekî çûn çend tas dimsê dî jî anîn û hatin. Danîne ber wanekî ketine ser wê dimsê têr xwarin û çend tasê guanîn jî wa jî xilas kirin. Mêvanê wanekî têr xwarin hişê wa hate serê wanekî xwe dane keviyekî. Got zarok no vêga diya û bavê we nen malê ye û me ev qas dimsa we xwar û me tev xilas kir. Vêga diya û bavê we werî ma bo de naxêdî. Zaroka got na xalo hiç meraqa nekin diyam nû bavêm naxêdî ji xwe bişketibû nava wê dimsê de kesî nedixwar. Çîroka me çû nav deviya rehmetê bavê me hemiye. Carekî ji cara rehmetê bavê me hazir û guhdêr e. Keçikek û bavê xwe û diya xwe bûn. Jina mêrik rehmet kir ma keça xwe ew keça xwe û kor. Keça wî kor bû çû ji xwe re pîrekek anî. Pîrekek anî rebena perîşan bûne bi birçî mane ew bûne got rabû got mêrik got here genim bibe aş. Dejwar e nan çêkî. Got rabû keçikê bakire jin bavê got jin bavê kafir bavê ez birçîm el ber dolabê. Got xwedê te nehêlin bavê te şiyan bî aş heta guherê werê. Got bavê got qederek kete wê navê wî jî çûn ava gund têr xwarin xwar û hate malê keçikê dîsa dengê wê kir got jin bavê kafir bavê ez birçîm el ber dolabê. Got xwedê te nehêlê heva bavê te hat ez ê vêga hevîr kim. Got bavê hat arvan danî wê de û arvan bêjin kir û danî wê derê. Got dîsa xirek li xwe da çû ber tanûrê yanî çi ye. Çû wê derê gelekî miqdarekî me û dîsa hat de keçikê dîsa dengê wê kir got jin bavê kafir bavê ez birçîm el ber dolabê. Got xwedê te nehêlê vaz hevîr dikim û av berda berê ava cemidî û xwe xiste ber hevîr de. Xwe xiste ber hevîr de û hevîr nixumand û dîsa çivek li xwe da û çûn ava gund. Çûn ava gund miqdarekî me dîsa heta hevîr hişk siraye heta got tirş bibe. Hat dîsa keçikê dengê wê kir got jin bavê kafir bavê ez birçîm el ber dolabê. Got çavê te peqê vaz hevîr dibime tanûrê. Vaz çim tanûrê didarim xwedê giravî. Got çû careke dî vegera hat raşte teştana dîsa keçikê dengê wê kir got jin bavê kafir bavê ez birçîm el ber dolabê. Got raşte teştana û bire tanûrê xwedê giravî bire tanûrê. Li wê de jî qurskekî weke kevirekî wilo heş kiriye tanûrê ve sor kiriye xistiye kevirekî wilo û ew kiriye. Got keçikê dengê wê kir got hate malê derî vekir got jin bavê kafir bavê ez birçîm el ber dolabê. Got çavê te bibeqê xwedê te nehêlê. Raşte wê qurskê ha weke kevirekî got tanûrê de sor kiriye tepê singavê da û rebenê ji xwe li wê de ji nêza ketibû û li wê de got rep û ket û timam bû ji xwe re. Çîroka me çû nav deviya rehmetê bavê me hemiye.